Belê bînara nav şerên vê dawiyê çêdibin şerên gelekî bi bandor in ji ber ku bêguman çekên gelekên bi bandor têne bikarînan ev çeke teknolojiya serbazî hûn dizanin bi awayekî pêşketiye bi taybetî hind welatan ku dibe bandoriya wê ji çekê kîmyayî jî xirabtir be û kesên dibine qurbanî jî hawlatiyên sivîl in malan apartmanên 20 qat 30 qat di çirkeyeke du çirkan de wêran dikin. Êdî ev ê jî dibe sedem ku rewşa xelkê perîşan bibe. Ewa li Xezze diqewime bêguman pêtirî 400,000 kes perîşan bûne derbider bûne. Abluqe jî li ser heye. Yanî rewşa mirovî ji bilî siyasî ya deverê careke din rastî pirsgirêkên cidî kiriye. Ehmed Bayram ew peyvdarê Civata Nerwîç ya Penaberan ya Rojhilata Navîn e, bi Skypê li Eman ya paytexta Urdinê digel me ye. Birêz Ehmed dema te baş be. Ew rewşa li Xezze çêbûye ke em ji aliyê mirovî ve temaşa bikin gelo heger zû zû neyête çareserkirin, korîdor neyête vekirin, rewş neyête li ber çav girtin wê çi biqewime li deverê? Sibav bixêr bixabin heta niha jî tu çareserî ji bo ji bo ku derbaskirina alîkariyan derbasî nava Xeza bibin taybet ji ji dergehê Refeh li ser sînorê Mesir li wê de girtiye hin axaftin hene ku gelo gelo ew Dergeh alîkar e ji bo derbaskirina wan alîkariyên mirovî yan na heta niha jî nayê zanîn. Heta niha hemû deriyên di nava Xeza de deriyên Xeza hatine girtin. Em daxwaza agirbesteke mirovî dikin heta ku ev xelkê ku li wê de asê mane alîkarî bigê wan 2 milyon kesên sivîl di nava Xeza ne. Em daxwaz dikin ku av bigê wan, xwarin bigihê wan. Hevalê me yên li ser erdê bi rastî ew nikarin ji ber bombebaranên zêde nikarin ku ka ew xelkaya pêwîstiya wê zêdetir bi çi heye îro îro em dibînin ew tîmên mirovî ew tîmên rêxistinên rêxistinên navdewletî hemû jî rastî êrîşan tên bi rastî ma Korîdoreke mirovî nîne ku ew xelk derbas bibin, wek hûn dizanin pê çawa wêraniyeke zêde di nava Xeza de heye, ev çend roj in berdewam in ev yek, em daxwaz dikin ku dergehên mirovî vebin heta ku xwarin û vexwarin jî derbas be. Belê ji aliyê mirovî ve ke em berê xwe bikeyînê, gelo helwîstê welatan taybetî ya netewên hevgirtî Ku projeyek heye Rûsyê Berazîlê bêguman xistiye di meriyetê de lê deng li ser nehatiye dan. Heta çendê tu bi helwîstekê cidî dibînî yan jî helwîstekê ne cidî ye li gor berjewendiyên siyasî û digel aliyan tev digerin. Rewşa mirovî wekû cidî nehate li ber çav girtin. Hikûmetên Rojava me name ji war şandin bi rastî ku daxwazê ji Îsraîl bikin û ew grûpên Filistînî ji bo ku vê rewşê çareser bikin her wiha çend welatên Erebî jî destpêşxêriyan dikin. Her destpêşxêriyek ji bo ji bo agirbesteke mirovî hebe yan jî her destpêşxêriyek ji bo vekirina korîdorên mirovî em piştevaniya wê dikin bi rastî. Tişta ku li Xeza rû dide niha di di rojê de yan jî dikar bijî di dejmêran de di di xulekan de Bi rastî karesateke mirovî ye ku niha li wê de li Xeza rû dide. Her çiqas ev şer berdewam bibe, bi rastî wê kuştin zêde bibe, wê wêranî zêde bibe, wê rewşa mirovî her xerabtir bibe. Ez di wê baweriyê de me ku ev destpêşxeriyên dîplomasî Divê divê arasteyeke cidî bê wergirtin bi rastî. Divê ku hemû alî hemû alî jî van destpêşxêriyan qebûl bikin, agirbest were ragihandin, şer jî bê rawestandin. Belê her bo zanîn birêz Bayram di 24 demjimêrên borî de li gor cêderên Felestînî 256 hawlatiyên Felestînî li Xezze hatine kuştin. Êdî rewş bi vî awayî ye, Urdun jî weke welatekî peywendîdar ku hevsînorê bêguman Felestînê ye tu dizanî jî di van pêşhatan de ew jî kêm ta zor zerarê heye, bandorî li ser heye. Helwîstê welatên Erebî bi taybetî Urdunê, Siûdiye welatên din tu ça dibînî gelo bû ça hatiye çareserkirin û xavkirina astê tesîdê li Xezze? Wek min got em wekû rêxistin, wek rêxistineke mirovî em li gel hemû aliyan danûstandina dikin. Em daxwazê ji hemû aliyan dikin çi hikûmetên Rojava bin yan yan hikûmetên ew ê ku piştevaniya gelê Filistînê dikin heger dewl wekû dewletên Erebî Ew ku em piştevaniya karên dîplomasî dikin, em wekû rêxistin ya herî giring ji me re ew tişta ku li erdê tê kirin, em dixwazin ku nerîneke hevbeş, rêkeftin li ser bê kirin heta ku êş û azarên xelkê Filistînê sivik bibe, her wiha kuştin bê rawestandin, jin, zarok, malbat îro hemû koçber dibin bi rastî wek hûn dizanin. Rewş gelekî xirab e. Îsraîl daxwaz dike ku bakurê Xezayê hemû jî bê valakirin. Ev milyonek kes li wê de dijî. Yanî ev yek bi rastî dibe ku bibe tawana şer. Em di dil in bi rastî, em dilgiran in gelekî. Nameyek ji 12 rêxistinên mirovî hebe heta ku ev karîseta Kareseta han rû nede. Careke din ez dibêjim her karîn û karên karên diplomasî ji bo piştevaniya piştevaniya hemû destpêşxêriyan û ragihandina agirbestê rawestandina xwînrijandinê em piştevaniya wê dikin. Divê bi rastî Bi ev proses were rawestandin Xeza rastandina karesat Belê birêz Ehmed tu zanî jî ki di çarçoveyê yasa û rêsayên nêvdewletî de du aliyên şarker pêwîst e hindek yasayan li ber çav bigirin sivîlan nekene armanc lê her du aliyên şarker artişa Îsraîlê û tevgera Hamas be sivîl kirine armanc ji her du aliyan bi sedan sivîl zarok di nav de ne hatine kuştin Êdî ser erdê jî her ku diçe ev rewşe bi awayekî dijwartir berdewam dibe. Rêkxerawên nêvdewletî ekîd erkê wan gelek e heke rewş bi vî awayî berdewam be gelo Û hîn jî nikarin hîç korîdorekê, rêrewekê vebibînin, wê alternatîf çi be? Her çavdêriya rewşê bikin. Di warê yasayî de hinek rêxistinên yasayî lêkolînê di vê derbarê dikin. Di lêkolînê lêkolînê di êrîşên êrîşên li ser deverên sivîlan dikin. Lê di heman demê de em behsa Xezê bikin. Xeza wek hûn dizanin nexweşxane hatine wêrankirin, dibistan hatine wêrankirin, êrîş li dijî wan cihên ku sivîl lê dimînin hatiye kirin. Vê sibehê vê sibehê jî êrîşek êrîşek li bazareke gelêrî hate kirin li nava Xeza. Ev ev êrîş hemû jî bêguman ev ya binpêkirine binpêkirine ji tevahiya yasayên navdewletî û ew rêkeftinên ku hatine kirin ji yasaya navdewletî ya mirovî re evana hemû binpêkirine ji wan rêkeftinan re. Di heman demê de siyaseta siyaseta sizadana bi kom heye ku Îsraîl peyrew dike li Filistînê. Ev kiryarên kiryarên ku Îsraîlê dike Îsraîlê dike bi rastî rast e grûpeke grûpeke tevgera Hemas ev yek kiriye lê bi rastî ev ye ev êrîş ber heger tu hember êrîşên Îsraîlê bike êrîşên Îsraîlê gelekî zêde ne bi rastî bi awayekî hembiz zêdetir Heger heger em ê behsa û em li wê wêraniyê temaşe bikin yan jî em li kareseta mirovî ya ku niha li Xeza rû dide em temaşe bikin ew yek diyar dibe bi rastî bersiva Îsraîlê gelekî gelekîzê zêde ye ji wê êrîşa ku Hemas li ser li ser Îsraîlê kiribû. Ev yek binpêkirina ji yasaya navdewletî re wek hûn dizanin malbat, cihên sivîl hemû jî têne armanc armanckirin ji ber vê yekê jî xelk koçber dibin. Birêz Ehmed Bayram, peyvdarê Civata Nerwî ya Penaberan li Rojhilata Navîn li Amman ya paytexta Urdunê digel me bû gelek spas.